Ser kursiyê rûnanişt. Askeri ser kursiyê rûnanişt. Yani ez nikarim. Hevalê Hemîd. Em kêm şîne cebê. Serê xwe girê doyî. Heval serî de bi xêr hatin. Heval va demeke dirêj e perwerdeyê dane, perwerda tenduristiyê. Ji bo ku karibin heremên Bakurê Sûrî ê ku pirsgirêkê tenduristiyê heye dikanibin van re bûne bersiv li ser vî esasî dewrekî perwerdê a tenduristiyê li Rojava hat vekirin. Heval çar mehe ne di vê perwerdê de perwerde dibînin a teorîk dibînin. Li ser vî esasî ji bo ku kanibin pratîk bikin, ji bo ku kanibin hindik tişta wisa pratîkî mudaxile bikin bibe tecrûbe, grûpek ji heval hate gel me. Navê min Mizgîn e. Ez ji bajarê Efrînê me. Ez endama Akademiya Tenduristî ya Rojava me. Me çar meh perwerde dît, perwerdeyê tenduristî, tenduristvanê gel. Piştî wîna jî me warê pratîk de dest pê kir. Ji ber ku tewrî bû çar sê mehê me tewrî bû wê dîtir jî pratîk bû. Ji ber wîna em hatin ana em li Reqayê ne. Di alanê şer de ne. Tiştê ku me çar meha de dîtî, me xwest ku em di ber çav re derbas bikin lê bi awayekî pratîk, bi awayekî cuda. Ji ber wîna jî em hatin li vi derê Reqayê alana şer. Ev roja me û duyemîn e li vi derê. Duh gelek birîndarê me hatin. Me wan tedawî kir û nêzîkatiyê me li ber wan wê çawa be. Ev hemî tiştê ku me li akademî standî li vi derê hat di warê pratîk de cuda bû. Yanî nêzîkatî, uslûb, hesandinê me bi nexweş di her tiştî de cuda ye. Navê min Sîham e. Ez ji Kobanê me. Berê nîskî sê sal min li cebha kar dikir. Em niha perwerda me çar meha vebûye a Akademiya Tenduristiyê a Rojava. Em niha bi dawiya perwerdê ne. Perwerda me de meheke îdeolojî pirdozî hebû. Du meha nezerî me dî. Ev bû meheke jî em daketine emeliye. Emeliye em dadiketine misteşfê medenî jî û eskerî jî. Di perwerdê me de qabîle jî heye û muftamrî jî heye. Yanî kî dixwaze qabîle bi kar bîne û kî dixwaze tamrîd bi kar bîne. Ema em her duya bi hev re kar tînin. Em reqê ne, li alî şer in, alîkarî birîndarê xwe dikin. Çawa nêzikatiyê me, yanî karî me bi exlaq û bi damîr em dikin. Yanî dimnî perwerdê me de em diçûne gunda, yanî em diçûne nêv miletê xwe, çawa rewşê wana jî çawa ye. Yanî ji tu îş dibin. Em çûne kampa jî, me kampa jî yanî halî wana dît ku halî xwe ji tu nîne. Piştî mehekê perwerde a tixtortê dest pê dike li Akademiya Tenduristiyê a Rojava. Ema em dixwazin tixtor bin, tixtor ji bo tenduristî a însanan e. Çawa em bi kar bînin, bi exlaq û bi damîr em bişxulin. Yanî her tişt ne pere ye. Em dixwazin vê perwerdê bînin, bi kar bînin ji ber ku diha xwe pêştir bixin. Û tixtortî jî ku demê me kir em im îsanlixî, ku demê me îsan hêr em îsanlixî bişxulin, em bi pera nefikirin. Em ne bê pere, em bi demîr û exlaq bişxulin.